Li fuarê me Resûl Bafeyî qufalt. Belkî ji wî em qufaltin. Me got made wisa ye, em ê ka berê kameraya xwe bidin wî ka ew çi dibêje. Çawa ji pirtûkan hez dike, ji însanan çawa pirtûkan dixwaze, çima dixwaze. Ka kerem bikin em guhdarî bikin ka Resûl çi dibêje. Fermo. Ji me re du deqe qala têkiliya te û pirtûkan. Ya min û pirtûka. Erê ya te û pirtûkan. Te gotiba ya te û heneke ya biçekî rehettir ba. Qala navbera min û pirtûka zehf baş e. Li ku derê ez pirtûkê kurdî bînim e reklama we dikim lê ez bi xwe naxwînim. Ez dixwazim bixwînim jî zêde derfet çênabe. Navbera min û pirtûka ji aliyekî din ve jî zehf baş e. Gelekî diyarî ji min re tên. Mesela camêrkê weke te pirtûka xwe derxê dibêje Resûl ev diyariya min yekî dî derxê ji mir çiyênê mala wan ava hem ez danesîna pirtûkê kurdî dikim hem jî pirtûkê min çêdibin. Ji bo min jî keyfxweşiyeka we niha jî hatim min got ji biraziyê xwe re li Stenbola kambax dimênin ez hinekê kurdî bibim bila ji xwe re dem bidem an bavê we ji we re bixwîne an jî ew xwe bielmînin. Min got Bila di nav malbata me de zaroka de jî pirtûkê kurdî zêdetir bin. Dolo dora min zivirê gêj bim. Belê wekî din em karin behsa çi bikin. Keyfam gelekî ji Amêm Silêman e tê Nûbihar. Te çi kir te û Kek Silêman we çi kir anha? Min û Kek Silêman me silha xwe kir. Got tu bêhtir hiş ji Sebîh pirtûka kurdî dikê. Min got na Nûbihar pirtûka kurdî doz û Îsmaîl Beşikçî hemû ferqa we nîne hemû dost û birakê min in. Lê malime Sebîh xûnayê şirîntir e. Ji ber zaten pirtûkê Kurdî hatime vê derê. Min got ez hem ez wa bibînim hem ez zanibim ka çend hatina û bila li xerîbiyê jî xwe bi tenê hîs nekin. Mereya milet girtiya. Te gotiye ez ê ewka reklama diyarnameyê jî bikim. Diyarname kiya? Serçavê xwe diyarname ha cihê serserê ma. Kekê Cemîl jî ev heta tê bîra min feqîro kedekî ji bo diyarnamê de ew tenê maya. A way kek Silêman hat. Erê. Amê Silêman çawa yî? Baş im ser Baş inşallah. Çawa yî? Min te dîtî keyfxweş bûm. Em Resûl dibînin em dibêjin xwe keleka Resûl bisekin em bila Resûl me jî meşhûr bike. Belkî bifirin em jî pê re bifirin. Amê Silêman. Mala wî ew jî me îman nake hegav tê vê derê. Îca kekê Cemîl jî xwediyê diyarnameyê diyarname karekî gelek gelek baş dike. Ne wilo? Hem bi kurdî dike. Erê rast e. Basa weşana dike, basa pirtûka dike, bi sala. Wala maşallah erzanî vir danî. Erê walahi ez wî pîroz dikim û te jî pîroz dikim. Gelek spas dikim Amê Silêman. Gelek gelek baş e. İnşallah dengê te ketbiyê de Amê Û Silêman. mala mala we ava. Mala te jî ava kekê Cemîl here bî inşallah. Amin. Wala maşallah erzanî nû biharê danî werin.